دکتر شیروان ریوبریا هیوا سورا کرد دەستپێکی ئەم سپاسی هەواڵی خۆی لۆجستیکی دکن و ئەف کارات دەمەکن خلاصکردن ئەف جه نە نەخۆشخانە بوش خۆ دەبۆ بوو کرد نەخۆشخانە تەجهیزاوی دەمەکن بە شەو و ڕۆژ کارکردن هەروها وەرشاتی ئێ حەسەکی ئێ گرێدایی بەلەدیە یانجی هەواڵی دنگ و ئالیکار و مەرەم سپاسیاوان دکن شخۆ ئەف نەخۆشخانە هاتە ڤاکرێنج بەر دە سەبەبا بڕاستی دەستپێکێ یاک و ji bo nexweşî belav nebe li nexweşxana û cihê tenduristiyê ji ber ev nexweşî ne û me ji tecrîba xeyrî xwe teban hevalê me jî ê wek şêwirmendê ê alîkar û me re ev pêşniyar kirin em bêjin herêma a li İtalya mesela Lombardiya nexweşî li wir belav bû ji ber nexweşxane ne hazir bûn her nexweşxanê derê xwe ji vekir ji nexweşa re û bûyê rengê belav bû em bêjin li İspanya serê sadî 12 karmendên tenduristiyê li gov vê nexweşiyê ketine ji ber wê jî me xwest em nexweşiyê kom bikin li cihekî her kesê şibhet ser wan yan jî kesê ê got ev nexweşî li wan derket bên vî jî negot biçin nexweşxaneyê me ya din ê taybet û ê giştî ê millet sebeba didwa jî ji ber ku li Sûriyê giştî û li Bakurê Sûriyê Rojava karmendê tenduristiyê kêm bûne heger li gelek ciya belav bibin gelek karmen ji me lazim in ji ber û cihekî fire hebe û ji bo hemî nexweşa karmend kêmtir ji me lazim dibin ji xwe niha hevalê me ê got wê li vir kar bikin ji xwe bêtirî wan jî xwebexşin nego ya karmendê heyva Sorî berê ne hatin dema me ji wan xwest alîkar bin hemû hatin kolbê derê kar bikin îro jî wa perwerda xwe dibin perwerde sê rojin bi rengekî pir e ji bo naz bikin çawa li vê derê kar bikin ji ber ev nexweşî ne he û taamila bûyêr jî bi nexweşê wêr jî parastinek pir xurt divê ji textor û hemşîre û her kesî re ji ber wilo me xwest her kes were ji bo çawa xwe jî parêze û çawa karibûna xwe jî taamûl bike wek hûn dibînin mesela ev nexweşxane hatî teqsîmkirin herêm li kesk herêm li zer herêm li sor her herêmek jî û zanibin çi cilal xwe kin ew cilê PPE kamil bi ya tenê mask û lepik bin em bêjin ev giş wê perwerdê derbas bibin her wiha heta kesê ê got li vir di paqijkirinê kar dikin ê alîkarin paqijkirina nexweşxanê û xwarina nexweşa ew jî wê perwerde bibin çawa taamûl bikin çawa herin çawa bên riyê çûn û hatina wan û protokolê ê got dan û stendin bi nexweş re ji xwe ev protokol taybet ji bo Bakurê Sûriyê hat hazir kirin hevalê me ê textorên sînonanas rêxistina UPP ew wan pir karek kir ji bo vêna niha protokol hazir bû em ê belav bikin ji her textorê xwe jî wê perwerdê jî bibin ji xwe nexweşî ev nexweşxane karê istiqbala hemû nexweşên ê korona bike astên got gerek bi nexweşxane yanî astên jêr wê li malê xwe bin mueleca xwe li malê bikin astê herî giran jî ew jî hazirtî jêr têkirin û hazirtî li vir jî baş heye ji xwe sê ambulans taybet ji bo korona ew jî hatin hazirkirin girêdayî vê nexweşxanê ne yek ji wan jî bi menfeseyê wê ji bo wek em bêjin haletê herî giran ICU yayînayê muşeddedê ne dawî de spasî heyva Sora Kurdistanê dikim ku alîkarî pir mezin kirin dema me alîkarî ji wan xwest ji bo avakirina vê nexweşxanê û ji sibet jî demê bêdî jî em hewldanê nexweşxaneyên din dikin li Reqa û li herêma Minbicî